Metta beşa sêzdemîn. Wê rojê Îsa ji mal derket û li perê golê rûnişt. Elaleteke wisa mezin li dora wî civiya ku ew li qeyikekê siwar bû û rûnişt. Hingê tevahiya elaletê li qerax rawesta. Îcar Îsa bi meselan ji wan re li ser gelek tiştan peyivî û got: Cotkar derket ku tov biçîne. Gawa ku wî tov direşand hinek jê ket tenişta rê. Teyr hatin û ew xwarin. Hinek ket ser erdê, kevirî yê ku axa wî kêm bû û ji ber ku ax ne kûr bû, ew zû şîn bû. Lê çaxê ku roj hilat, ew kizirî û ji ber ku rayên wî tune bûn, hişk bû. Hinekî din ket nav stiriyan, stirî mezin bûn û ew fetisandin. Û hinek ket ser erdekî qenc, hinekan 100, hinekan 60 û hinekan jî 30 qat berdan. Yê ku guhên wî hene bila bibihîse. Îcar şagirt hatin ba Îsa û jê pirsîn. Tu çima bi wan re bi meselan dipeyivî? Wî li wan vegerand û got: Zanîna sirrên padîşahiya ezmanan ji we re hatiye dayîn. Lê ji wan re nehatiye dayîn. Çimkî bi kê re hebe wê bêtir ji wî re bê dayîn û jê re zêde bibe. Lê bi kê re tune be, tiştê ku pê re heye jî wê jê bê standin. Ji ber vê yekê ez ji wan re bi meselan dibêjim. Ew dibînin lê nabînin. Ew dibihîzin lê nabihîzin û fêm nakin. Li ser wan ev pêxembertiya Îşaya tê cih ku dibêje: Hûn çiqas bibihîzin jî hûn tu caran fêm nakin. Hûn çiqas bibînin jî hûn tu caran tê nagihîjin. Çimkî dilê vî gelî hişk bûye, guhên wan giran bûne û wan çavên xwe girtine. Nebe ku ew bi çavên xwe bibînin û bi guhên xwe bibihîzin û bi dilê xwe fêm bikin û vegerin ku ez wan qenc bikim. Lê xwezî bi çavên we, çimkî ew dibînin. Xwezî bi guhên we, çimkî ew dibihîzin. Bi rastî ez ji we re dibêjim gelek pêxember û mirovên rast dixwestin van tiştên ku hûn dibînin bibînin, lê nedîtin. Dixwestin van tiştên ku hûn dibihîzin bibihîzin, lê nebihîstin. De îcar guhdariya mesela yê cotkar bikin. Her kesê ku peyva li ser padîşahiyê dibihîse û fêm nake, yê xerab tê û tiştê ku di dilê wî de hatiye çandin direvîne. Tovê ku ketiye tenişta rê ev e. Ew ê ku li ser erdê kevirî hatiye çandin jî ew e ku peyvê dibihîse û di cih de bi şahî wê qebûl dike. Lê ji ber ku rayê wî tune, tenê demeke kurt dimîne. Gava ku ji bo peyvê cefa û tengahiyê dikişîne, ew zû ji rê derdikeve. Ew ê ku di nav stiriyan de hatiye çandin jî, ew e ku peyvê dibihîse, lê xemên vê dinyayê û xapandina dewlemendiyê peyvê difetisînin û peyv bêber dimîne. Lê ew ê ku li erdê qenc hatiye çandin, ew e ku peyvê dibihîse û wê fêm dike. Ew jî ber dide. Hinek jê 100, hinek jê 60, hinek jî 30 qat ber dide. Îsa meseleyek din ji wan re got. Padîşahiya ezmanan dimîne vê yekê. Zilamekî tovê qenc li erdê xwe çand. Lê çaxê ku her kes di xew de bû, dijminê wî hat di nav genim de zîwan çand û çû. Çaxê ku genim gihîşt. û berda, hingê zîwan jî xuya bû. Xulamên malxwê malê hatin û gotin, Ez benî, ma te tovê qenc di zeviya xwe de neçand? Îcar ev zîwan ji ku derê çêbû? Wî ji wan re got, Dijminekî ev yek kiriye. Xulaman jî jê pirsî, Tu dixwazî ku em herin û wan aşêf bikin? Wî got, Na, çimkî çaxê ku hûn aşêfa zîwanê bikin, dibe ku hûn genim jî pê re hilkin. Bihêlin bila herdu bi hev re mezin bibin. Heta dema dirûnê. Wî çaxî ez ê ji paleyan re bêjim, Pêşî zîwanê berhev bikin û ji bo şewitandinê bikin gurz. Piştre genim berhev bikin û bînin bixin embara min. Îsa meseleyek din ji wan re got. Padîşahiya ezmanan dimîne vê yekê. Zilamekî rahişt libeke xerdelê û ew di zeviya xwe de çand. Ew liba ku ji hemû tovan piçûktir e, dîsa jî gava ku ew mezin dibe, ji pincaran mezintir e û dibe dar. Wisa ku teyrên ezmanan tên û li ser çiqilên wê bi cih dibin. Wî meseleyek din jî ji wan re got. Padîşahiya ezmanan dimîne hevîrtirşkê ku jinekê ew hilda û xist nav sê çap ar. Heta hemû tirş bû. Îsa ev tiştên ha hemû bi meselan ji elaletê re gotin û bê mesele wî tu tişt ji wan re nedigot. Ev çêbû da ku ew peyva ku bi devê pêxember hatibû gotin bê cih. Ez ê bi meselan devê xwe vekim û ez ê tiştên ku ji damezirandina dinyayê vir ve veşartî mane eşkere bikim. Hingê Îsa elalet hişt û çû mal. Şagirtên wî hatin balê û jê re gotin. Mana mesele zîwana zeviyê ji me re bêje. Wî bersîva wan da û got. Yê ku tovê qenc diçîne, kurê mirov e. Zevî dinya ye û tovê qenc jî zarokên padîşahiyê ne. Zîwan zarokên yê xirab in û dijminê ku ew çandiye jî Îblîs e. Dirûn dawiya dinyayê ye û pale jî milyaket in. Îcar çawa ku zîwan tê berhevkirin û di nav êgir de tê şewitandin, di dawiya dinyayê de jî wê wisa bibe. Kurê mirov wê milyaketên xwe bişîne û ew ê her tiştên ku mirov ji rê derdixin û yên ku neheqiyê dikin ji padîşahiya wî bicivînin. Ew ê wan bavêjin nav firna dadayê û li wir wê bibe girîn û qirçîna diranan. Hingê yên rast wê di padîşahiya bavê xwe de wek rojê şewq bidin. Yê ku guhên wî hene bila bibihîze. Padîşahiya ezmanan dimîne vê yekê. Di nav zeviyekê de xezîneke veşartî hebû. Zilamekî ew dît, dîsa ew veşart. Bi şahî çû, hemû hebûna xwe firot û ew zevî kirî. Dîsa padîşahiya ezmanan dimîne vê yekê. Bazirganek li dûrên spehî digeriya. Gava ku wî dûrekî gelek giranbiha dît, çû hemû hebûna xwe firot û ew kirî. Dîsa padîşahiya ezmanan dimîne vê yekê. Tora ku her cûreyê masiyan dicivîne tê avêtin nav deryayê. Gava ku ew tije dibe, masîgir wê dikişînin qerêx. Hingê ew rûdinin, yên qenc dixin selikan û yên neqenc jî davêjin. Di dawiya dinyayê de wê wiha bibe. Milyaket wê bên û wê xeraban ji nav rastan veqetînin û wan bavêjin firna dadayî. Li wir wê bibe girîn û qirçîna diranan. Îsa ji wan pirsî. Ma we ev tiştên ha hemû fêm kirin? Wan got. Erê. Hingê wî ji wan re got. Ji ber vê yekê her şerîetzanê ku li ser padîşahiya ezmanan hatiye perwerdekirin, mîna malxwê malê ye ku ji xezîna xwe tiştên nû û kevin derdixe. Piştî ku Îsa ev mesele xilas kirin, ji wê derê veqetiya. Ew hat bajarê xwe û wî xelk di kinîşta wan de hîn kir û wisa ku ew gelek şaş man û wan got. Ev keramet û şehrezeyiya wî ji ku derê ne? Ma ev ne kurê xerat e? Ma navê diya wî ne Meryem e? Ma Aqûb, Ûsif, Şimûn û Cihûda ne birayên wî ne? Ma hemû xwişkên wî ne di nav me de ne? Vî mirovî ev hemû tişt ji ku derê anîn? Û bi vî awayî ew ji wî enirîn. Lê Îsa ji wan re got. Pêxemberek ji bajarê xwe û ji mala xwe pê ve li tu cihê din ne bê siyanet e. Û ji ber bêbaweriya wan, wî li wê derê gelek keramet nekirin.